Şehîd sembola berxwedaniyê ye. Em ê çawa wê berxwedana Şehîd Mervan kir ji bîr bikin. Şehîd dibêje, Ez bûme gotinek her kes pê diaxive û xwîna min bûye pênûsa dîroka Kurdistanê. Wesîqa şehadetê jî wiha ye, Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Nav û paşnav, Mervan El Ebdo. Navê tevgerî, Mervan. Navê dayikê, Edla. Navê bav, Faris. Dîroka tevlêbûnê, 2017 Dirbêsiyê. Cih û dîroka şehadetê, Heftê Cotmeha sala 2018 Şeddadê. Ji bo ku em bêtir li ser jiyana Şehîd Mervan nas bikin, grûpa Dirbêsiyê FM serdana malbata wî kir. Ca Şehîd Mervanê min dêka wî mê Mervan Şehîd Mervan lawkê min ê nixuriyê min bû û li çûkaniya wî heya mezin bû rokê rihê wî min re bû rokê bêxatiriya min nedikir û bi Xwedê rihê wî birayê wî re bû. Bavê Şehîd Mervan Hingî ji felha û çola di wilo wek bayekî pê ket ase pêr çêbû, bi Xwedê ew bi hespîn sermiyanê vey eyalî gişî bû. Û piştî bû xort me wî zewicand, çar zarokî wî hene. Û bi Xwedê em lihemdullah em ne poşman in li ber vî welatî dî şehîd ketiyî. Bes lawkê min baqil bû, lawkê min şatir bû. Yanî ne di riya şeref û namûsê dî lawkê min şehîd ket. Bi Xwedê ew ilmî wî wexta ji mir hat. Yanî ê min min got qey dinya li min bû zinzal. Ez ketim nav seyara min digot qey hela ez bes wî bibînim ba bes em ez reşî wî bibînim. Got na yadê lawkê te lîwayê ser eskerayê got lawkê te ana beled beled wê heval bigerînin wî bînin. Serê wî serê min xist bin çengê xwe got dayê got xwezka ez ba ma ne şehîd Mervan ba. Min got bes ma nek te werê got. Ew jî fedwa çavê vê van hevala gişî û giş birayê wî ne û elhemdulillah em ne poşman bûn lawkê min riya şeref û namûsê. Ta dihat malê. Bavê wan ne li malê bû, bavê wan çû Iraqê cem zarokê me lawkê me yê biçûk. Rojiya Remedanê ez bi rojî bûm, wê biçiya beled, wê xwarin ji xwe re baniya, wê bihata ji min re jî baniya. Wê min biezimanda ser xwarinê Û wexta bigotaya ji yadê tu li vê derê ne mirtah bi te dî zarokê hûrik in. Wê ban ya ji mir malê. Min digot na tu haliyeta te taban e û zarokê te hene nîne. Digot weyla ma ne ca min e wê destê xwe bavêta ser stiyê min maçî min kiraya. Ez gelkî taban min lê xweş helal bê. Wexta ilmî wî ji min re hat got şehîd Mervan şehîd ketî. Min digot qey dinya li min bû zenzal. Min nema zanîbû ka kîjan qubleyê kîjan çiyayê kezeb rû reşik. Zêde em li ber Şehîd Mervan esifîne. Ê xortê min ê nixuriyê min bû û bavê iyêl bû û di ra min de bû û digot ya bo yadê fi'len ya bo yadê bû. Ana hinek iyal hene xort hene bêxatiriya ca xwe dikin a bavê xwe dikin. Wî rokê bêxatiriya me nedikir. Hevalê wî gelekî jê xweş bûn û teamila wî ji eskeran gelekî xweş bû. Wexta ku hevalê wî telefon didan wî dihatin cem me digot kanî cihê zarokê me wa wa digot bes li xwe miqate bin dijmin we nekuje. Û çavê wî gelekî li wan bû û gelkî jê hez dikirin. Hevalê wî bibaya wê rihê xwe li ber î wî xistanaya. Hevalê wî gelekî jê hez dikirin. Ê jê hez dikirin digot. Wî got destê xwe xwarina xwe baniya ber xwe got radiş firaxê xwe hiltanî got got na em û wî wek hevdû ne ji bo çi ez xwe mezin nakim ser vê ew jî layê ca xwe û bavê xwe ne. Veya imla a şidadê wê çaxak eskeriya wî lê bû got em derketin got em çûn seyara me got hema çû rast cem kevir û tehta got wek beh ema xwedê me stiran em nehewirîn got me wa li binya xwe nerî gitil qumbela û danîn li paş wan tehta. Got çar eskerê ê heval got bi min re ne û şifêrî wî û mirafiq jî pê re bû. Got ne ez destê xwe bidin tiştekî got min got ê me ez ê destê xwe wan qumbela rakim e nahêlim bera bi min biteq û bi wan neteq. Elhemdulillah wê çaxê tiştek nebûyî ne eskerî wî hat eskerekî wî navê xwe navê layê xwe li Şehîd Mervan kirî hingî jê hez dikirin. Dê wellehî yanî ji heval û hogirê xwe gelkî hez dikir. Ji ehlê xwe ji ehlê xwe ji der û cîranê xwe gelekî hez dikir. Wexta îcaze dihat heval û hogir giş dihatin cem wî. Mêvanê wî dihatin, eskerî pê re dihatin. Gelekî Şehîd Merhevan tehmila wî bi hevala re hebû û bi da û stendina wî bi cîrana û nas û meriva re hebû. Kî zarokê xwe ez kir û vîna wî wan fire bû. Gelekî digot cav heme çavê te zaroka bî û dihat cem min jî digot ya dê Ilim bihataya seyara a wî û hevalê wî şifêrî wî pê rê bihata ew şehîd digot min e ya dê vana Yek şifêrê min yek mirafiq bi min re yê yadê min e bê cem te tu xwe ji wan ve negirî wê ji te re bên yadê min digot yadê mana ew jî eskerê te û hevalê te ne. Min bihata destê min dayê tu çawa yî min ê maçî serê wan kira ya bo min digot hûn sax bin qurbana lawkê xwe bim. Piştî rojê hat îcazê got yadê got vayî se mixrib bû. Goya goya dê gova ez ê herim çekê xwe li xwe kiriyê ez jî za min şîv xwarî el vê derê min dinya tarî yê karebe tune kesek tune ji mer min tor vêx. Got dayê gova ez ê herim xatirê te û li me helal ki. Min maçî dest serî wî kir xwe avêt himêza min min maçî kirê dinya mixribê. Min got ya bo qurbano tê her min jî berra dû wî da. Min berra dû wî da ser derencê, min dîl min fitilî goya dê go veger go min e tu li dû min ve bê go ez dê vegerim ha. Tê tê ji dû min vegeri dinya tarî yê tiştekê bi te vedi. Serê wê go va seyare hatî hevalê te hatine go ji bona li bende te ne peya nebûne. Wele ew çû dîz min berra dû wî da min dît destê xwe ji min wa kir go go veger ya dê wê tiştekê bi te vedê li zarokê min qate bê. Elhemdulillah lawkê min di riya şeref û namûsê dê û dê di ser bilindayiyê dê şehîd namre şehîd namre ez qurbana şehîdê xwe bim jî. Navê min Faris e, ez bavê Şehîd Mervan e. Bi çûkaniya wî yanî bi me re gelekî baş bû. Exlaqê wî di malê de gelekî xweş ji ca xwe re baş bû, ji birayê xwe re baş bû, ji xwe xwe re baş bû, ji cîranê xwe re baş bû. Talib bû, heya sefê şeşa xwend bi me re. Piştî vî hayî ji feqîrtî em derketin çola me felhe çêdikir, ew bi min re bû. Piştî vî hawî yanî Şehîd Mervan exlaqekî wî gelekî xweş bû, bîna wî gelekî fire bû. Yanî ji gundiyar baş bû, dilê keskî nedihişt. Piştî Thewra Sûrî çêbû, ev thewre çû çû Iraqê, şeş sala li Iraqê ma. Piştî şeş sala li wê de ma hat vê de, ket nav hevala xwe teweand li Amûdê, li Akademiya a Amûdê xwe teweand. Li ser dêrê disekinî, foş qomîtan bû. Piştî vî hawî şehîd ket. Di 2018 de heftê meha diha bû şehîd ket. Bi hevalê xwe re heval bû, girkî girkî zana bû şehîd Mervan. Ji ber vî hawî ilmî ji min hat ku şehîd ketiye. Heval hatin ji min gotin ku Mervan şehîd ketiye. Hevjina wî hayê wê jê tune bû. Hayê min û dêka wî jî tune bû jê. Piştî ilm ji me re hat, ku şehîd ketî di riya şeref û namûsê de bû. Ez yanî gelkî Şehîd Mervan hevalî wî, dostî wî gelek jê xweş bûn. Mervan însankî baqil bû, rakiz bû, gelkî ji hevala hez dikir. Bi Xwedê Şehîd Mervan ez ji te re bêjim çi sifetê baş di wî de hebû. Teamila min û Şehîd Mervan ne bav bû, ke bira bû. Min teamil bi zariyê xwe dikir ke bira. Teamila wî gelekî bi min xweş bû, bi dêka wî xweş bû, bi xwe wî xweş bû. Bi gundiyar gelekî xweş bû, bi cîranan xweş bû. Yanî Şehîd Mervan rokê Kevirek navê yekî gundî, rokê dingî û yekî gundî nehat. Dordor yanî dihatin nuqta ji cim Şehîd Mervan. Şehîd Mervan yanî însankî rakiz bû, însankî baqil bû, însankî zana bû. Yanî. Li karê xwe miqate bû. Li hevalê xwe girkî miqate bû. Xuta dihat îcazê yanî bi hezarê telefona jêr dihat. Bi Xwedê karî bi zarokê xwe bişta bi gota ya bo îro karê min heye ez ê herim ser bi hevalê xwe di karê min heye. Ê Xwedê Mervan yanî texsîr nedikir vî hawî. Foş qomîtan bû vê dawiyê ritba bû lîwa kemîn ji wan danî ew hevalkî xwe şehîd kir. Yanî ez ji te re bêjim şehîd Mervan wek xwe bû tebîî bû. Tebîî bû ebeden tişkî wî nehat guhertin. Xwedê şehîd Mervan wexta hat îcazê ji xwe xwe re got ka Rûsya bavê min bidime ez ez ê got ka Rûsya xwe bidime ez jî ew jî hatibû îcazê ez û ca wî xwe wî bûn em dora wî vehewiyan. Min got Mervan tê tê Rûsya min yaxî tê fîşek ma fîşekê min tê biteqînin fîşekê min jî namînin. Got baba ez ê ji te re fîşeka bînim. Xwedê reşaşan bi derxist, du fîşek berra da, her du fîşek jî li eynê li hedefa xwe anî. Ez keniya min got wele te lê nexist yexî min got dûr jî danî qutîkek bû min got wele te dûr te dûr danî li bes te lê nexist. Got ez ne bavê Mihemed im mana to ez lê nexim. Xwedê xwa wî bû ez nizanim kî bû xwa wî bû. Çû qutîka wî raştê felen her du derbê xwe jî lê xistibû. Erê wele. Yanî wan nîşandar bû. E, rihê wî bi sîlah re bû. Îmana wî bi sîlah re bû. Bi Xwedê gelkî kêfa wî sîlah re dihat. Ez çi kesê bavê şehîd in, ez bejna xwe li ber wan ditewînim û sersaxiyê ji malbatê şehîda re dixwazim. Ez dibêm şehîd namire, şehîd namire, şehîd namire. De tu rabe mervano Ey mervanê navûde De tu rabe mervano Ey mervanê navûde Çiqasî nav û dengî Ew qasî serbilindî Çiqasî nav û dengî Ew qasî serbilindî De tu rabe mervano Ey mervanê navûde De tu rabe mervano Ey mervanê navûde Çiqasî nav û dengî Ew qasî serbilindî Çiqasî nav û dengî Ew qasî serbilindî.